Niha vîdeola ku me ji we re amade kiriye çi vîdeol e? Hêzên hikûmetê li ku derê ne? Li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî li Qamişlo li Hesekê hêzên rêveberiya xweser li ku derê ne? Ev xalên gelekî girîng me ji we re xal bi xal amade kirine. Binêrin ji sala 2012 ve yan jî Yanî piştî gurbûna şer li Sûrî YPG û hêzên Rêveberiya Xweser YPJ dikarîbûn bi rehetî bê ku şerekî mezin derkeve dest deynin ser pirraniya Rojavayê Kurdistanê, dest deynin ser bargehên hikûmeta Sûrî û hêzên hikûmeta Sûrî ji wan bargehan derxînin. Edî ew dever bi temamî ketine bin kontrola Rêveberiya Xweser. Kîjan cih di bin kontrola Rêveberiya Xweser de ye, em ê ji we re behsa wan cihan yek bi yek bikin. Çargoşeya emnî li Hesekê yan jî çargoşeya ewlehiyê li Hesekê, el Murabba el Emnî li Hesekê. Weke me got, pirraniya hêzên hikûmeta Sûriyê di sala 2012 de ji Rojavayê Kurdistanê derketin, hatine derxistin, ev cihê munaqeşekirinê ye. Lê neman yanî. Yên ku man jî bi dizî man, hejmarên biçûk man. Li hinek cihan Hinek şerê biçûk derketin, bi sîlahên xefîf derketin. Lê hinek cihên ku hêzên hikûmeta Sûriyê lê mane ne zêde ne. Ji sala 2012 ve heta niha ew hêzên hikûmeta Sûriyê li wan deran mane. Niha hêzên hikûmeta Sûriyê tenê li ku derê ne? Li çarkoşeyên emnî mane. Li çarkoşeyên emnî ewlehiyê çi li Hesekê çi jî li Qamişlo ku her du bajarên Herêma Cizîrê yê Rojavayê Kurdistanê ne. Yanî hêzên hikûmetê li du cihên hêz çarkoşeyên emnî, murabba el emnî mane. Ev ji bo di bîra we de be. Ji ku dest pê bikim? Ji Hesekê dest pê bikim. Li Hesekê hêzên hikûmeta Sûriyê ji çi pêk tên? Binêrin ji artêşa Sûriyê pêk tên, ji şurta pêk tên, ji polîsan pêk tên, ji berevaniya niştimanî, dîfa el El Wetanî jê re dibêjin. Ji çekdarên ser bi Êranê ve. Ev li ku derê ne? Ev hêzên ku min niha ji we re behs kirin hemû li çarkoşeya emnî li Hesekê bi cî dibin yan jî li bazara navendî li bajarê Hesekê ku jê re dibêjin Cadeya Filistîn. Li wê derê ne ev hêzên ser bi hikûmeta Sûriyê û hêzên hikûmeta Sûriyê. Cadeya Filistîn çi ye? Li ku derê ye? Li navenda bajarê Hesekê ye. Yanî li merkeza bajarê Hesekê ye. Bazareke mezin e, bazareke giştî ye. Nîvê wê di destê hikûmeta Sûriyê de ye, nîvê din jî di destê rêveberiya xweser de ye. Her li Hesekê bimînim, li wê derê jî ji xeynî van cihên emnî ku min behs kir, mehkeme jî di destê hikûmetê de ye, dadgeh. Li wê derê çi jê re dibêjin? Dibêjin Koşka Dadê, Qesr el Edl yan jî. Yanî li wê derê ev dest di destê hikûmeta Sûriyê de ye. Li ku derê ye? Li nêzîkî peykerê Hafiz el Esed e. Serokê berê yê Sûriyê û bavê serokê niha yê Sûriyê Beşar el Esed. Her wiha saziya nifûsê li wir e û çend saziyên din yên dewletê jî li navenda bajarê Hesekê ne. Çi dikin? Kar û barên sivîl, medenî dikin. Mesela pasaportan didin, nifûsan didin, kaxetê resmî çêdikin, eqdê zewacê çêdikin, eqdên din, girêbestên din çêdikin. Evana hemû mecbûr in ji ber ku tiştê ku rêveberiya xweser çêdike nayê qebûlkirin bi fermî, xelk diçin li wan daîreyên dewletê kar û barên xwe çêdikin. Aha. Dîsa jî çiyayê Kewkeb heye. Çiyayê Kewkeb kurd jê re dibêjin Kewke ku beşekî hêzên serbazî yên hikûmeta Sûrî û top topên artêşa Sûrî li wan deran bicî bin bicî dibin ew jî di bin destê hikûmeta Sûriyê de ne. Li Qamişlo jî hêzên hikûmeta Sûriyê li çend xalên biçûk li nava bazara Qamişlo bi cî dibin û heta sala 2021ê jî li taxa Tey hinek hêzên hikûmeta Sûriyê bi cî bûbûn. Lê li balafirxaneya navdewletî ya Qamişlo jî ku gelek caran civînên di navbera Hesedê û hikûmeta Sûriyê û Rûsya de têne kirin ew jî Balafirxane yanî metar di destê hikûmeta Sûriyê de ye. Deriyê Nisêbînê jî heye di navbera Rojava û Bakurê Kurdistanê de ye ku deriyekî gelekî sereke ye. Ew deriyê fermî yê Nisêbînê, deriyê hidûdî yê sînorî ew jî di destê hikûmeta Sûriyê de ye. Lê piştî êrişa Tirkiyê li ser çend li ser bajarê Serêkanî û Girê Spî di cotmeha 2019 de Li ser daxwaza Rêveberiya Xweser hêzên parastina sînor ên hikûmeta Sûriyê. Li ser sînorê di navbera Rojava û Bakurê Kurdistanê de bi cî dibin. Di navbera şervanên Rêveberiya Xweser û hêzên hikûmeta Sûriyê de gelek caran çi li Hesekê çi jî li Qamişlo şer derketiye. Meselen di şerên salên 2014, 15 û 16 de Li Hesekê şervanan dest danîbûn ser taxa Xiwêran, taxa Neşwa ew jî li başûrê Hesekê ne. Di bîstê Nîsana 2021 de jî li Qamişlo dîsa şer derket. Asayîşa Rêveberiya Xweser taxa Tey li başûrê Qamişlo xiste bin kontrola xwe. Ev bû Min biz xwest bizanibin li parêzgeha Hesekê yanî bi taybetî li Qamişlo û li Hesekê li bajêr nava bajêr jî hêzên hikûmeta Sûriyê û hêzên Rêveberiya Xweser li ku derê bicî dibin. Berdewam dikim.